Moderniteya kapitalist û jineolojî. Mülkiye bir tane. Me di destpêkê de jî gotibû ku jineolojî li ser têgihiştineke zanistî ya ku di hemû qadên jiyanê de hebûna jinan birêya zanistî esas digire hatiye avakirin. Ew wek zanist li dijî ferzkirinên şaş derdikeve û di nirxên jiyana azad û xwezayî de israr dike. Di roja me ya îroyîn de şaşetiyên herî bi bandor jî di kapîtalîzmê de xwe dide der. Kapîtalîzm ji bo civakê pergalek wêrankar e. Ew îstismar, faşîzm, sûd wergirtin û koletiya modern e. Naveroka wê vala ye lê her tiştên ku pêk dîne jî tenê ji bo berjewendiyên xwe ye. Bi kurtasî ew de ji demokratîk e. Herçend dibe ku ji bo gelek aliyan wek jiyana modern û azad xuya bike jî kapîtalîzmê bi xwe re gelek zext û îstismarên giran jî anîne. Em dikarin vê yekê di hemû qadên jiyanê de bi taybetî jî li ser jiyana jinan bibînin. Ew zexta li ser ket, kesayetî, derûnî û laşên wan îro ji her demê din ê dîrokê bêtir tê jiyîn. Bêguman di her şaristaniyê de ev yek bi rengekî cuda derdikeve pêşberî me. İstismarkirina destpêkê ya kesayeta jinan di serdema şaristaniyên koledar de wek koleyên malan ên ku ji bo xanedaniyên serdest zarokan bînin dinyayê bû. Di serdema feodal de jî ew wekî hebûnek ne temam ên ku tenê bê ku xwe bi spêrên mêrekê dikaribûn bijîn. Ev hemû ji bo hebûn û kesayeta jinan derbeyîn giran bûn. Lêbelê wan di şaristaniya kapîtalîst de qaş û jiyana modern e darbeya herî mezin a kujer wergirtin û bûn kel û pelên pergalê. Ev darbeya kujer ne kuştinekî asayî ye, di her warî de bûyîna mijara bazarê ye ku hêz û sûdê dide sîstema serdest û di heman demê de ji bo jinan jî tê watiya windayê. Vê yekê jî exlaq, estetîk û evsengiya civakî hilweşandiye. Rêberî gelê Kurd Abdullah Öcalan di paradigmaya xwe de vê sîstemê wek modernîteya kapîtalîst a ku civakê di berçiqîne binav dike û li hember wê jî sîstema modernîteya demokratîk pêşkêşî şaristaniyê dike. Taybetmendiya herî bi bandor a modernîteya kapîtalîst ew e ku her gav kaos û krizê biafrîne. Ji bo wî jî bi zanebûn mijarên çêkirî diafrîne. Pêdiviyên rastîn ên civakê paşguh dike û rastiyê ji civakê ve dişêre. Kapîtalîzm bi teknolojiya îro jiyan modernîze û hêsantir kiriye. Ev yek jî ji aliyê civakê ve tê qebûl kirin. Lê nabe ku civak bi lîstikên wê bixape. Ji avantajên modernîteyê dikare sûdê werbigire. Gava ku ev tê kirin jî divê parastina maf û azadiyan esas be û rê neyê dayîn ku nirxên mirovî werin bin pêkirin. Li vir bi kurtasî be jî em dikarin qala hin nirxên civakî bikin. Başî û xerabî, xweşikî û kirêtî, exlaqî û dijexlaqî wek hêmanên bingehîn tên qebûl kirin. Nêrîna diyarker a ji bo taybetmendiya jinan jî her gav wek xweşikî, bedewî û jêhatîbûn e. Mixabin kapîtalîzm hêmanên baş hemûyan ji bo berjewendî û qezanca xwe bikartîne û nahêle feyde bikêje civakê. Di danasîna her tiştî de laşê jinan bikartîne. Wek nimûne di danasîna otomobîlekê yan jî amûreke ku tu têkiliyek jinan bi wê re tune ye, li şûna nîşandana taybetmendiyên otomobîl û amûrê giringî tê dayîn ji bo balkişandina ser deverên cuda yên laşê jinan. Di vir de wek kesayet, îstismarkirina jinan gihîştiye asta herî jor. Herçi qas em bêjin ev dem serdemeke modern be jî, bi xwe re koletiya modern jî aniye. Jin çi bi dilxwazî be, çi jî ji ber mecburiyetê di vê sîstemê de bêhêz û ast mane û ketine kemîna wê. Jê derketina vê kemînê zehmet e lê biryardariyeke xurt dixwaze. Ji ber vê yekê jin li rê û rêbazan digerin da ku bi rastî xwe bigihînin heqîqeta jiyana hevbeş, wek hev û azad. Hemû lêkolînên dîrokê de diyar bûye ku li dijî îstismarkirina mafan her gav daxwazên mirovan ên ji bo azadiyê hebûne. Ji ber ku jin herîzê de bi vê yekê re rûprûmane. Daxwazên wan ên di vî warî de jî di rêza yekem de cihgirtine. Wekî ku fîlozof, civaknas û muzîknasê Alman Adorno gotiye, jiyana xelet bi awayeke rast nayê jîn. Jin jî îro li jiyana rast dikerin da ku xwe ji xeletiyên vê pergalê rizgar bikin. Ev jî bi zanista jineolojiyê pêkane. Hege bê gotin jiyana civakiya bê jinan nemimkûn e, hebûna wan di teşedan û aramiya jiyana civakî de her tim diyarkar e. Wê gavê divê jin tevî hemû nirxên xwe yên bingehîn bijîn, ne ku bibin amûrên modernîteya kapîtalîst. Ev ê çawa pêk bê, bersiv zelal e. Bi zanista şoreşa jinan, jineolojiyê, em dizanin ku hevjiyan hemû şêweyên têkiliya di navbera jin û mêran de digire nav xwe.
Ew ne tenê çavkaniya zayên perestî, pirsgirêkên malbatî û zewacê ye, di heman demê de ya ku hemû pirsgirêkên civakî ye jî. Ji bo wê divê êdî mêr jî şiyar bibin, bêdeng nemînin û bi jinan re hevkariyê bikin da ku bikaribin behsa azadiya kebrûmet bikin. Bêdeng û pasîfmayîna her du zayendan xwe teslîmkirina rewşa hêyî ye û qebûlkirina hemû kirêtiyên modernîteya kapîtalîst e. Bi helwest û sekneke wêrekî û bi biryar a bihev re dikare nirxên baş di civakê de bicih bike. Jinên têkoşer, wêrek û leheng ên Kurd dizanin ku ji bilê têkoşîn û berxwedanê rêyek din tune ye. Tirsa modernîteya kapîtalîst jî ev helwest e. Îro lehengiya jinên Kurd di her warî de ji civaka xwe û cîhanê re dibe mînaka pêşengiyê. Bi têkoşîn û parastina xwe ya rewa, bilêkolîn û belgekirinên dîrokî yên li ser jiyana civakî û jinan jî dê dîroka xwe ya nenivîsandî û terîfkirî binivîsin û zanista şoreşa jinan pêk bînin. Zanista şoreşa jinan jî hêmanek bingehîn a modernîteya demokratîk e. Ji ber ku paradigmaya modernîteya demokratîk li ser rizgariya jinan, ekolojiyê û rêxistinekirina civaka demokratîk hatiye avakirin, diyar e ku dê bi demê re modernîteya kapîtalîst têk bibe. Divê têkbirin û avakirina civaka demokratîk de jinê ku hestên azadiyê bi dest xistine, ji têkiliyê mêr û jinan haydarin û bandora xwe ya li ser jiyan û civakê dizanin. Êdî dikarin müdaxaleya sînorên ku di zanistê de hatine danîn jî bikin. Ev müdaxale di cihê zanista jineolojiyê ya di nav zanistan de xurttir bike.